Nexşa Serok Barack Obama bo vekêşana ji Iraqê di meha Înana kiryarê Amerîkê heta 31 meha 8 2010 gelek Iraqiyan dilxweş kiriye. Êk ji wan nivîsevan Ednan Fadlî li Bexda. Xelkê Iraqê hez bi xweşiyê dikin ji ber ku berew bi dest ve Înana serbixwe durist ve diçin çunku vekêşana hêzên Amerîkî mena wê ew e serxwebûna xelkê Iraqê ye. Hebûna Amerîka bo egera peydabûna nerazîbûn li nav gelek Iraqiyan. Hindek şariz dibêjin piştî şerê 2003 û ladana Saddam Husênî nerazîbûn rastiyek bû ku xirabkarî zêde bûyî. Li dîv şarezayê navenda xwendinê stratejî nav netewe Eric Barton nexşa vekêşana Obama dê wêr nerazîbûnê guhorit. 75 sedê ji xelkê fêrê dij bi mana hêzên Amerîkî ew hez dikin vekêşan geleka pêdiviyê ew nîgeranî dagîrkirinê ye. Egera serekî bo dirêjkirina vekêşana heta 18 heyva ew e da gelek hêzên Amerîkî li Iraqê pêlin piştî hilbijartinên giştî li meha 12 sala 2009 ku dê bo êkemî car hênekirin ew ê sala 2005. Şarezayê Enstîtuyê Brookings li Washington Michael O'Hanlon hevbîrniyê digel hindê. Ew dizanin li demokrasiyeta nî gera duwê geleka giring e çunku şiyanên veguhastina desthilatê bi aştî piştrast dikir tu naxwazî hizra xelkê bi tiştekê dî ve mijûl bikî ji ber vekêşana hêzên Amerîkî ya bi dem û dest diviya hindek binemayê hebin bo veguhastina desthilatê bi aştî li Iraqê. Bê harîkariyê bo misogerkirina tenahiya siyasî bo demekê dirêjtir, bo firkirina leşkera Iraqê û hêzê diyê parastinê ya pêdiviyê li dîvgotina akinciyekê diyê Bexda Elî Husên El Meylehî. Ez piştevaniya taktîkên hîrim bo vekêşanê li demê hêzên me yê leşkerî bi zeverî û şiyanên parastina deverên me hebin lê hêşta ew neyê duristin çunku me hêzên asmanî û pêdawîstên leşkerî nînin. Demê karobarê leşkerê Amerîkî li sala 2010 di mahî tên li dîv nexşa Obama di hêzeka Amerîkê heta 50,000 serbazê li Iraqê hêlit bo fêrkirina hêzên Iraqî. O'Hanlon dibêjit heke piştî hingê zêdegaviya dest pê kir dê wan hêza şiyana şerî hebit. Heta du mahiya sala 2011 li dîv rêkeftinê digel hikûmeta Iraqê hemî hêzên Amerîkî dê nevekişan. Bînerê têje ew raport ji dengê Amerîka hate belavkirin.